Merhaba, Evar baş havari Necat Şavan'ın başın mişe boşana gidin de hevrana İru 25 cotmeye ve emi İru başvur binirin rojava binirin lüvedere agayen şartın dimen hatın parvekirin hund zanen kul zape metinayı ul avaşine devlet Türk 23 tirmeye hatan inha erişeho ber ravasta berdavamdaki ul vedere berkadana geriyle jehye navenda parastina gel Navenda raganî û çepemeniya hepegin her roj daxuyanî dide û di daxuyaniya de agahiyên ku henin biraya giştî re parve dike. Îro dîmenek hat parvekirin û di vê dîmenê de dîmenê yani di vê vîdeoyê de dîmenê çalakiyê gerîlaya ne û ev çalakî kengê pêk hatiye hevdê îlonê yani ji mehek zêdetir berê pêk hatiye li herêma şehîd herêma Rojavayê Zapê li Şehîd Telîl li herêma Şehîd Telîl û ev dîmen li gelek deveran ji çepemeniya Kurd hat weşandin hûn dikarin lê temaşe bikin li ser medya dijîtal jî heye a li vê dire li ser Anefê jî heye hema ez dikarim were nîşan bidim lê ji ber ku em zêde nîşan bidin ji ber ku em zêde nîşan bidin ew dibe ji ber ku em zêde nîşan bidin YouTube radike û îja hûn nikarin giştî jî temaşe bikin ji ber vê yekê hûn dikarin herin li Anefê binêrin dîsal hawar nivîs binêrin roj nivîs binêrin Sterk TV li malperê din binêrin û li wê derê berfirehiyê wan dîmena binêrin. Niha îro li gorî hin nûçeya li metîneyê jî gotin ew ketiye li metîneyê jî gotin balafira keşfê ketiye yani ev balafirê bê mirov êdî evana çinin çinînin bi xwe ketî hatiye xistin derbarê vê yekê de tiştekî yani nûçeyekî fermî tune ez bibêjim em jî nizanin em jî dişopînin a li vê dire li malpera Senger a Telenetê biborim Telenet çi ku deket a Telegramê binir dîmen jî weşandiye ev dîmer jî min bahîr Üzmez Twitterê xwe de weşandî di Twitterê de hinin evan dîmena yek jî ev derbarê vê de wek min got tiştekî ku resmî û yani daxuyaniyek resmî fermî nehatiye gotin ji ber vê yekê em nikarin tişkî bêjin yani ev ketiye yani bi xwe ketî Xwedê lê xistî çi bûyî kes nizane. Li başûr rewş ev e lê mesela Maxmûrê heyî mesela Maxmûrê hûn dizanin rojek di rojberê ser vê meselê me vîdeoyê jî çêkir em axivîn jî mesela Maxmûrê çi ye roja 19 cotmehê HPG daxuyaniyek da û got em ji vir vedikişin çima ji ber ku dewleta Tirk hebûna gerîlayan li wê derê dike bahane û balafiran bi jûreyên bi gelek cûreyên êrişî kampê dike li wê derê xelkê sivîl qetil dike gerîla jî di 2014 da ji bo parastina xelkê Maxmûr hilde jî Daişê çûbûn wê derê ev daxuyanî hemû hatin dayîn peyama heft deqe a vîdeo a Murat Qarayîlan heyî hûn dikarin wî jî temaşe bikin ez zanim me gelek halî temaşe kirî ji ber wî hevcenakê vana dibare bikin bîst û didiyê mehê yani sê roj piştî ku gerîla ji wê derê derketin di navbera pedekê û leşkerê Iraqê de şer derket û pêşî gotin pêşmergeyek hatî qetilkirin hatî kuştin û hinek ji wan birîndar bûne piştre pêşmergeyekî birîndar jî gotî hatî kuştin piştre hin nûçe derketin gotin esas pêşmergeyek hatî kuştin feqet yekî dinê ku hatî kuştin ew jî kincî pêşmerge pedekê li xwe kirî lê bi xwe endamê mîtê bî endamê mîtê yani ne pêşmerge bî li wê derê li ser navê mîtê yani bi cil û bergên pedekê çûye wê derê û şîroveyê me jî ew bû ku Tirkiye bi rêya pedekê dixwaze li wê derê ew girê Qeraçoxê çi ye Qeraçoxe li wê derê bi cî bibe ji bo ku kampê hemî bixe bin kontrola xwe ji ber vê yekê pedeke piştî sê roja ket nava li wî tevgerê ji ber ku ew der niha di resmiyetê de ne di nava sînorê herêma federal a Kurdistanê de ye erê Kurdistan e lê li gorî qanûn û rêkûpekê Iraqê ne di nava sînor de ye û leşkerên Iraqê ji vê nehêştin û hin leşkerên Iraqê hat kuştin çend pêşmerge birîndar bûn çend leşkerê Iraqê birîndar bûn biborin kuştin çê nebû û Yusuf Qara hevserokê Meclisa Gel ya Maxmûrê
wî ji daxuyaniyek da û dibêje pedeke hewl bide li gel mîta Tirk Mahmûrê kontrol bike. Yani ev peyama wî ye av vedire axaftinek dirêj hebû lê malpera Ronahî TV de jî heye kurtasiya wê ev e Yusuf Qara dibêje pedeke li hemberî çeteyên Daişê herêm neparast û çû 2014 de ev çîrok meşwara gotibû lê PKK nîşanî her kesî da got tenê ew dikarin xwe dijî Daişê bigirin û têk bivin vê yekê jî baweriyek mezin da gel 8 sal li Çiyayê Qereçoxê pişt Maxmûrê li Çiyayê Qereçoxê ji bo hemû gelên li Maxmûrê wê derê bûn hêvî xelk parastin piştî vekişîna hêzên gerîla ji wargehê û şerê di navbera hêzên Iraqê û çekdarên PKK de jî Yusuf Qara wiha dibêje PKK bi hevkariya mîtê hewl dide Maxmûrê kontrol bike. Ji bo vê yekê jî li Çiyayê Qereçoxê bi artêşa Iraqê şer kirin ger PKK li wir bi cih bibe ev yek wê xetereyek mezin li ser ewlehiya kampê çêbike. Yani Yusuf Qara serokê meclîsa Maxmûrê li ser navê xelkê Maxmûrê dibêje PKK eger li vir cih bibe ew ji bo kampê xetereye çima ji ber ku PKK 3 sala ji xwe rê girtî yani ambargo heye nahê li xelk here ji hewlêrê herin Maxmûrê ji Maxmûrê herin hewlêrê nahêlê nan here derman here kinc here yani nahêlê ti tiştek çêbe nahêlê ti kes here nahêlê xwarina zarok je here ambargo çêkirî dorpêçkirinek heye ji ber vê yekê xelkê Maxmûrê PKK naxwaze dibe dema ku Daişa 2014 de hûn reviyan çû carek din jî neyên vira yani şengal ji wî yani ana em van tiştet bêjin hinek PKK'yî dixeytin hinek alîgirê PKK ji divên çima wayê hin kesek meselê nizane ji divê li wê derê şûna ku leşkerê Iraqê tê pêşmergê PKK biçin baştir ê baş e leşkerê Iraqê riya xelkê Maxmûrê nagirin ambargo çê nakin nahêlin xelkarê bajêr ji xwe re nan bîne yani her Kerkûkê Misûlê Bexdayê derman bîne pêdiviyê xwe pêk bîne çima pêşmergê PKK vê yekê nakin madem Kurdin madem ew însanin mesele ne tane Kurdîtiye mesele pêşiye gerekî yani hinekî pêdiviyê însanî henin yani dişara da jî derman nayê xwedkirin yani ez vê bêjim welhasil li wê derê rewş ev e niha di navbera PKK û artêşa Iraqê de şermertineye komîsyonek çêkirin ew ê çi bibe nizanim ez bawer nakim Iraq jî yani zêde ew bike israr bike PKK jî zêde israr nake êk vê meselê tevlî hev dike Tirkiyeyê wextê ku Tirkiye got ji PKK re got dêv bikî PKK dike yani têkiliyê Tirkiye û PKK ne di têkiliyê ewin yani di têkiliyê di navbera di hêzan de nînin têkiliyê patron û karkerin yani patronê wan Tirkiye ew jî ser daxwazên Tirkiye tev digerin yani Anqarê çi were gotin mafê PKK ku reve ji vî re îtiraz bike tune heye ne ew hêza wan heye û mafê wan tune û naxwazin di ji derkevin jî yani ew bi xwe jî yani ne rê qewmê xwe ne çi bêjim li Rojava jî îro çend nûçe ev Nevalnêja li Hesekê di 133 ji bo 133 şehîda bîranîn çêbû yani şehîdên ku demê cuda li deverên cuda şehîd bûne li wê derê dîsa îro li çend ciya êrişî pêkçûn li Ayn Îsayê êriş birin dewleta Tirk êriş kir bombebaranek çêkir li navenda Ayn Îsayê li wê derê li gundekî êriş birin kesek Beşar Ehmedê 26 salî birîndar bû û dîsa li ew ê jî êriş çêbû li deqekî erê li Minbiç li Bakurê Minbiçê li gundê Dendeniyê li wê derê jî dewleta Tirk êriş yani bombebaran kir û tê gotin ku yani zirara maddî çêbûye meclîsa leşkerî ya Minbiçê ev tişta eşkere kir wekî din ji Rojava îro nûçeyê şer û pevçûn aksiyonê tune bûn lê wekek min got îro Tayyip Erdogan axivê Serokkomarê Tirkiye derbarê mesela Hamas û İsraîlê de ji xwe got Hamas ne terorîst e piştgiriya xwe da Hamasê berê ji piştgirî dide lê cara ewil bi eşkere îro piştgiriya xwanî ziman çima ji ber ku Tirkiye dixwast navbera vî şerî de rolekê bilîze yani hinekî bivin navend bivin navbeynkar yani wisa Erdogan here serokê dewleta re hevdîtin bike nizam çi bike falan bivan herkes bêje aha Tirkiye bu xwedî rol lê dît ku kes qîmaq pê nayîne kes silav jî nede kes gotinê wan cidî jî nagire Erdogan êdî siyaseta xwe destekirina
Hamasê îro bi awayekî eşkere anî ziman bi gotinên zelal got Hamas ne teror e û İsraîl teror e. Yani tiştê wisa got û eviya wê bêguman yani ji bo siyaseta hindir bikar bîne. Yani wek êdî serokê ew ê dibîne, lêder pêşengê rêberê Himeta Îslamê dibîne. û di vê axaftinê de got em ê li sînorê xwe êrişa ewa jî pêk bînin operasyona. Yani ihtimal e ku êrişên dijî Rojava û Başûrê Kurdistanê di rojê pêş de hinekî zêdetir bike. Vîya jî em dixwazin bînin bîra we. Îşev ev xas sibê roja sibê çi ye? Sibê pênçem e, sibê û dispa em ê ew bikin. Em ê weşane zindî bikin êvarê û li wê derê em ê hewl bidin ku bersiv bidin pirsa mijarê di rojevê de binirxînin bi xatirê wê êvar baş.